Cengiz Yazgı navê li Stenbolê jî û li şarê Sêrtê hatim dinyayê 1087an de. Cengîz ew genca Kurdeye کە سەدان کیلۆمەتر دوور لە زێدی خۆی خەریکی میوزیک و گۆرانی وتنە. Demekî heta çendekî min jî muzîka Tirkî dikir. Duayê min şoreşekê jiyana xwe de çêkir. Şoreşa zimanê dayîk, zimanê zikmakî dibêjin. Wê wextê min min xwe sêr kir. Min malbata xwe sêr kir. Rastiyekî hebû, rastiyekî çawa pirsgirêkekî Kurdî heye. Em Kurd in, êtir min got ez ê bi Kurdî jî bêjim. Çima bi Kurdî nebêjim? Çima zimanê xwe winda bikim, win bikim? Yani ez hatim vegeriyam ser heqîqeta xwe. Yani rastiya xwe, rastiya min çi ye? Kurd im ez. Ebê ez win win nebim yani. Ebê bi zimanê xwe ez bijîm. Bi zimanê xwe jî bidim jiyandin. گۆرانییەکانی جەنگیز لە سەرەتادا بە زمانی تورکی بوون، بەڵام دواتر بیری لەوە کردەوە بە زمانی کوردی بەردەوام بێت لە گۆرانی وتن. جەنگیز لە سەرەتادا لە نێو شەقامەکانی ئیستەنبوڵ دەستی کرد بە گۆرانی وتن بە زمانی کوردی، بەڵام بەهۆی بوونی پەیامی سیاسی لە گۆرانییەکانیدا نەیئەتوانی ئازادانە لە هونەرەکەی بەردەوام بێت. گۆرانیە me stranê me hemî polîtîk in. Çünkü ji ber ku em hêja jî 100 sal e jî miletekê bindest in. Ji ber wê em hemû awazê xwe bi xemê xwe de ew dikin. Çawa dikim, çawa bêjim yani tînin ziman. Ji ber wê ew xilas nabe, ji ber ku azadiya me tune em bindest in û her tesîr dike li ser stranê me, li ser şiîrên me, li ser helbestên me. لە ئێستادا جەنگیز ڕووی کردووەتە شاری سلێمانی و بەردەوامی بە هونەرەکەی ئەدا، بەدەر لەوەی لە بەرنامەی کورد ئایدڵ تا قۆناغێکی پێشکەوتوو بەردەوام بوو، لە شاری سلێمانیدا ناوبانگێکی باشی پەیدا کردووە. جەنگیز ئەڵێت خۆشترین شت بۆ ئەو لێرەدا ئازادییە. فرە ئازادم، full ئازادم. ئەو هێستێکە زۆر خۆشە، یەکەم جار ez wî bêjim. Yani ji ber ku ku tu Kurdî hiç pirsgirêk tune li vir. Xweş e. Hêstekê zor xweş e. Ama li Stenbol ne waye mesela gava ku mesela konserekê taybet jî min dirust bikim li Stenbol, çavê min her lê eceb gelo yani polîsekî heye, sivîlekî heye. Tê min sêr dike ya jî vê goraniyê bilêm an jî nelêm. Keşe dirust be. Ev problem min yani. Lê tiştekê we tune zor xweş e. Lê re azadî heye. لە ئێستاشدا جەنگیز کار لەسەر ئەلبوومێکی دەکات کە پێک دێت لە گۆرانی و هەڵبەست لە هەموو شێوەزارە جیاوازەکانی زمانی کوردی وەک کرمانجی و سۆرانی و کەلهوڕی. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی.